شو الشيخ شو بدك؟ انه بدي يرجعوا لي اياها الورشه. الورشه مع مين الورشه؟ مع احد الجماعات الصالحه. Hevdemê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê îdia dike ku nivîsgehek bi navê vegerandina mafan û rawestandina zordarî û stemkariyan damezrandiye, çekdarên Emşat bacên giran û pereyên zor bi diravên Amerîkî li ser şêniyên Kurd li navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê sepandine. Gujmên ku wekû bac hatine sepandin ne li gorî hêz û karîna cotkaran e, ji ber ku tekez dikin ku berhemên demsalan êdî têra têçûna dar û zeytûnên çandiniyê nake. Dezgeha Arkê agahî û zanyariyên di vê derbarê de bi dest xwe ve xistin, jêderan hûrguliyên bacên sepandî eşkere kirin. 8 dolarên Amerîkî li ser her dareke bi ber û bê ber ya ku xudanê wê derbider yan jî penaber bûye hatiye sepandin. Du dolarên Amerîkî li ser her dareke bi ber û bê ber ya ku xudanê wê li ser xaka xwe maye hatiye sepandin. Serbarî ku mal û milkên berpirs û endamên PYDê bi temamî desteser kirine û dahatên berheman bi giştî ji bo Emşat têne şandin. Heman jêderan tekez kirin ku berê jî baca 15 ji sedî yên encûmenên xwecihî û çekdaran li ser cotkaran hatibû sepandin. Lê bacê nû piştî ku Emşat amarek ji darên gundên di bin destê xwe de çêkir li ser cotkaran sepandiye. Hejmara darên li gundên di bin destê Emşat de zêdetirî 4 milyon darên zeytûnan e, ji koka 18 milyon darên zeytûnan yên herêma Efrînê. Ji aliyê xwe ve Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de da zanîn ku heman çekdaran di 5 vê mehê de 14,000 dolarên Amerîkî li ser welatiyê bi temen Fexrî Rifat ji gundê Qermîtliq yê navçeya Şiyê sepandiye. Ew jî bi buhaneya darên malbata apê xwe Şêx Silêman yên ku li kampên Şehbayê dimînin çinîne û berhem rakiriye. Çekdarên Emşat li gor çalakvanên Efrînê dibêjin xirabtirîn grûp li Efrînê ye. Ji dema destê xwe dayîne ser navenda navçeya Şiyê û hin gundên wê, her wiha hin gundên navçeya Mabata, her corek tawan û binpêkirinan di dermafê Kurdên li ser xaka xwe mane de encam didin. Tevî sê doseyên sereke di stûyê fermandarê wê de Ebû Emşe de hene, wekû doseya şehîdkirina Ehmed Şêxo cîgirê Serokê Encûmena Xwecihî ya navçeya Şiyê di sala 2018 de, her wiha destdirêjiya li ser du hevjînên du çekdarên xwe li hîn jî tu lêpirsîn nehatiye kirin û her di kiryarên nemirovî de berdewam dike. أبي أبصرها جاية أخيتي هذوليك يعني فرايين.